وندين استهداف الرفيقة زيلان التي تم استهدافها بالأمس في مدينة السليمانية. قبل البدء بالفعالية لنقف دقيقة. Hinek bi navê Rasmaliyê ban dikin û wek nîzama millî Melalî li Îranê jî bi navê Sirmanciyê ban dikin. Ev tev dijî îrada gelan e. Ji ber wê jî tiştê tê xwestin ji me ge em li pê şopa şehîdê xwe bin û li pê fikr û felsefa serokê xwe bin. Ne bes gelê Kurd tenê, tevahî gelê Rojhilata Navîn ji ber pirsgirêkê civakê li Kurdistanê û li Tirkiya û li Îranê û li Iraqê û li Sûrî li tevahî Rojhilata Navîn çareser nabin distê van kesa. Sûrî mînakekî li ber çava ye. Ji 2011 heta ana nêzîkî 79 dewlet di hundirê Sûrî de ne, êg berjewendiyê xwe bi kar tînin, li aliyê din jî Rûsya û hevalbendê wî hene. Heta ana yek çareserî ji bo vî gelî tune ye. Êrişên ku îro roj di şexsê jinê de tên kirin, hedefgirtina hêza me ya çalak ya ku îro roj me gelek destkeftiyên mezin bi dest xistine. Êrişa ku hevala Nagihan hedef girtî, zanista jinê ya ku îro roj em li ser esasê wê, felsefeya Rêber Apo ya ku em li ser esasê wê, hêza jin ya ku îro roj em li ser esasê wê tekoşîna xwe roj bi roj mezin dikin, bilind dikin. Hevalno ev êrişaya rastiya dijminê hovane, rastiya desthilatdariya hezarên sala ya ku li ser civaka me tê meşandin. Jin, Akademiya Jineolojî, her wiha çalakvana ragihandinê ku kovara Jineolojî ew ê bi xwe amade dikir. Ev zanistaya hatiye hedefgirtin hevalno. Ev zanista jin û pêşengtiya jin hatiye hedefgirtin. Êrişê ku îro roj li ser jina tê kirin, tevahî civaka me dixe xeteriyê de. عظمة الشهداء ونعزي شعبنا باستهداف هفال زيلان. نحن كإدارة قوى الأمن الداخلي في مدينة الحسكة أيضا نشارك في خيمة اعتصام تنديدا بما تعرضت له الناشطة والأكاديمية في محارة مجلة جنولوجيا هفال زيلان بعد إطلاق نار عليها في إحدى أحياء مدينة السليمانية جنوب كردستان. ونحن كأسايش المرأة في مدينة الحسكة نندد وبشدة على كل عمل إجرامي ونعزز أنفسنا وعائلة الشهيدة زيلان. المرأة الحرة لن تتوقف في ظل هذه الممارسات التي تحصل بحقها، وسوف تمارس حملها في سبيل فرض سلام الحرية في جميع أنحاء العالم. الشهداء لا يموتون أحياء في قلوبنا. شهيد دار دخوازم زازي عمل شهيد داره ليه؟ اف دشمن اف سياسة فرخري دريش گوهم برما شر دكي و شر تایبەت درê bajarê me dike û êrişê gotînî ser jina bera ew dijmin xwest nas bike îro fikr û felsefa serokatî her jinek ku şehîd dikeve bera xweş nas bike xwîna me germtir dibe em bi hêz dibin bêtir kar û xebatê xwe em ê pêş bixînin bêtir îro wek jina Ermen ev 107 sal ser komkujiya me derbas bûye ser qirkirina jina Ermen lê bes dê bi sawa netewa demokrat de di hundirê netewa demokrat de weke jina Ermen dîsakê xwe vegeran kokê xwe kar û xebatê xwe dikî zimanê xwe derxist çanda xwe derxist lê îro xwe bi hêz kirî bêtir lê ber dijminekî hov disekinê weke jinên Ermen di çeberê şera dijî sekinînin. نرجو من الحضور الكريم الانضمام للخيمة يوم غد لأنه مستمر. مستمرة إلى مساء يوم الخميس. Malbatê şehîdar dixwazim saziya malbatê şehîdarê lê ev dijmin ev siyaseta pir xirî dirêj ku himber me şer dike û şerê taybet bi hundirê bajarê me dike û êrîşê gotînî ser ser jina bera ew dijmin xwest nas bike îro fikr û felsefa serokatî her jinek ku şehîd dikeve bera xweş nas bike xwîna me germtir dibe. Em bi hêz dibin bêtir. Kar û xebatê xwe em ê pêş bixînin bêtir. Îro wek jina Ermen ev 107 sal ser komkujiya me derbas bûye, ser qirkirina jina Ermen lê bes di bi sawa netewa demokrat de, di hundirê netewa demokrat de weke jina Ermen dîsakê xwe vegerand kokê xwe. Kar û xebatê xwe dikî zimanê xwe derxist çanda xwe derxist lê îro xwe bi hêz kirî bêtir li ber dijminekî hov disekinê weke jinên Ermen di çeperê şera de jî sekinînin weke hêzên leşgerî Ermenî jin sekinînin di şer de nin em wek wan jina jî di hundirê bajarê xwe de em karê xwe û xebatê xwe dikin ji bo ku em Pê xwe pêş bixînin, dengê xwe nedirxînin bes asta şimal şerqî Sûrî tenê tê, em weke Ermen û weke bêhatiyê dê em kar û xebatê xwe dê derxînin ser asta cîhanê dijî piştî komkujiya 107 sala îro em haziriyê xwe dikin ku em Wek jinên Ermen em melefatê îbadê jî derxînin, îdana dewleta Tirkî bikin ku destê wan di xwîna melyon û nîvek şehîd jî heye. Dîsa kê ez sersaxiyê ji hemû hevala jî dixwazim û ji serokatî rê û ji saziya malbatê şehîda rê lê îro bera giş nas bikin her jinek şehîd dikeve em sewzê xwe pê lê dikin em sersaxiyê ji hemû zaziyar dixwazin ji hemû jinar dixwazin ji saziya malbatê şehîda rê jin jiyana azadî jin jiyana azadî bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe ez bi hêvî min hem û hevalek rojin şehîd bikeve em bihêz bin bêtir. إيران لإيصال رسالة بأننا ماضون على طريق النضال ولن تثني عزيمتنا هذه الاستهدافات باسم قوات الأسايش الرفيقة زينب حسكي. Nefesek din jî ev nixweş dikin. Azadiya jin de jî pênc xalên xwe esasî hene. Em dikarin behsê wan bikin. Yani eger ewan hebin tu dikanî bijî xewanê biryar jî. Ewan çi ne yek fikirandineke azad. Yani fikirandineke azad eger layekek lîstede tu dikanî bijî ê xwe xwebûyînê xwe dirust bikî.